شروبکاری سیاسی زکی آکوچ دیاربکری لگل منه جشناته رمضان پیروز به ککی زکی کک زکی نوها سر کمار اردوان دست نشاند که کو دولتی او ارکی خو بجی آنیه ریدا یکو بانگوازی یکش بوی چکدانینا پیکک او خو حلوه شاندنا پیکک دست پی بکن جالی پیکک و جیتو برسف حتی نها با آوایی که ارینی دوی چرچوی دینا هاتیه دان دی بیشنگو او جلان بخود کاری بکن توی پروسه بخود چاواد نرخینه بریز کوچ دنگی من دگهیت که زکی جارناته برین جارناته که زکی گریدای پروسس سکنا بانگوازیا سرکمار اردوان من خواسته اشته بپرسم یعنی دولت ترکیه الوی پروسه چاوا تماشد که فرمون که زکی بله آن اویا چدمه bir mesele avetin orta hem Kürt hem ji devlet ji bona vî pêvajoyê dest pêk û bi saxî û selametî her dawiyê her du cî jî ji wan re ferz e lazim îjarê eviya çendakî wek 10-15 royê bêdengîkî çêbûyê di vî bêdengiyê de ana em bixwe bi her tiştê nizanin fakat ez bawerim alî devletê jî aliyê PKK jî bi her tiştê zanin her du jî beliyekî ji hing bazara ne memnûnin navêjin ortê îjarê dawa milletê mesela milletê a Kurdayê a Tirkayê a Rojhilata navîn gişî ji ber wî hing tişta heta ki bi dizî bêrin ez bawerim bavên ortê li ber milletê parvekin wê süreç daha xweş û daha zû bimeşe tabi devletê örgütü hesab û kitabê wanê apayrî hene hing tişta wê bi dizî bêrin eviya tiştek normal e ama a xwesa jî sekna bêdengî ji alîkî zirarê dide sürecê yani desteka milletê siz dibe kêm dibe baweriya insana pênamîne eviya jî tiştek distiyê PKK û devleta Türkiye'de öcalan bixwe hemen hemen wezîfa wî çi bû bangek bi cî bîne ji Qandîlê ji PKK re gotina xuna dawîn bibe kî got fakat hesabê wan dûrî hevdû xwanên ez wer texmînim mesele li ser Sûriye disekine. Bele. Yani PKK dibe ki di Türkiye'de li Kandilê di vî xetê de tamam babo em her tiştî bi cî tînin em hazirin. Fakat ji alîkî de mesela Sûriye mesela ki Kurmancayê li dervayê welatê Türkiye'yê li ser wî disekinin. Bele. Ez bêm ana bangek bidin giranî wê li ser banga Sûriye bi ew jî hinkî serî wî dirêj e yani SDG tenê jî bi serê xwe nine li wê derê devletê mezin hene hesab û kitabê wan evana nikarin ji nav wî derkevin ez wer texmînim di wir da disekinin Keke zeki İnşallah Kürt jî Türk jî bi serê xwe karibin hereket bikin Keke zeki PKK dibêjim dibêjê devlet yani ji bo Öcalan mesela dikarî çareseriyekê peyda bike divê Öcalan werê di kongreyê de beşdar bike yan jî hin riyêdin mesela bi Zoomê bi eştere bêjin bi Skype bi riya videoyê dikarî beşdariyê di kongre de bike devlet divê çerçevêde ku Öcalan azadane kar bike gavan bavêje vê sekna PKK ti çawa dibîne ana devlet eksanı bi Öcalan ve sivê bêl meydana Diyarbekir xeber bide û bibêje ki
her tiştî mîna min û devletê bikin dev jê berdin. Vallahi egzanım wê bicî bê sibê serê sibê Öcalan meydana Şeyh Saîdê. Devlet tam bawer nabe. Tedirgînin. Divê em wiya jî bikin. Ek dîsa bicî nehat. PKK gotina wî tam bicî nanê devlet ji derdikeve valayê, PKK ji derdikeve, Öcalan ji derdikeve valayê. Yani tu dixwaze Pirsa devlet bêjê ew. kekê zekî tu dixwaze bêjê ku baweriya devletê bi gavên PKK bi sekna PKK nayê? Baweriya devletê bi sekna PKK nayê, baweriya PKK jî bi devletê nayê. Rasta vî ev. Pê şeş me salek berê li vî stûdyoyê hevala tiştê awa ji bona pêvazokê dinê wê bibe nebe ji min pirsî wî çaxê got ev mesele cara ewil di nav Öcalan û İmraliyê de hel dibû. Feqet mesele îro werbûyê di nav Kurd û Tirka da tenê hel nabe. Dünya jî müdaxilê vî îşê îro. Mesele wan e feqet îş ji wan jî pêş veçûyê. Çi qab di rengî bikeve wê aqwa giran bibe. Çünkü êkî li rûyê erdê piskirêka Kurd îcat kirî mucîdê wî devletê Ewropa Fransa û İngiltereyê îro jî ber menfaetê wan ê rojhilata navîn şerrê Kurd û Tirka tehemül nake. Nek ji bona însanetiyê dikin. Ji bona xwe dikin. Ez bi xwe dibêm ki Kurd û Türk bi rastî bi hev re bawer bibin ji wan re bê bav û hele hûn vî alî rûnên eleqa bi me tune. 7 sal we me ber hevdûda mala me xera kir. A vî baweriyê bi hev bînin û vî cesaretê karibin ray bidin e meseleyê hel bibe. Kekê zekî tu bawer dike got di navbeyna Öcalan û Qandîlê de nakokî hene ez tere bêjim ku Qandîl biya Öcalan nake? Vallahi Öcalan eviya 26 sale di zindanê de. PKK örgütük li qasîk em texmîn dikin daha kûr e. Öcalan roak hat girtin wek vî saetê tê bîra me. PKK daxuyanîkî da. Got dibikî devlet bi hişeyî bilîze hing derman mermana bidiye û di wî halê da hing biryara jê bigire û ji PKK re bê amêze Öcalan awa dibe. PKK got em di wir da eger tereddüta me hebe em got nadin biryarê wî jî. PKK wî çaxê werku. Da ana çiqa ser wî fikreyî ne wêrê em nizanim devlet ji me çêtir zane. Êk nizane car gele. Îcarê wekî dibin. Hink meselê xwe li nav hev da hel bikin di dûra birabên li ser masekê rûnîkin ji kamuoya Tirkiye re jî ji Kurda re jî bibe mesele ji vir heta vire. Îşê wan tune bira bibe ji li Iraqê tiştek bibe dûrî Tirkiye eleqayî pê tune li Sûriye bibe dûrî Iraqê ba nîşana tune. Kes kesî nexapîne. Giş bi hevdûva girêdayî. Eger li Sûriye vî xerîte û degişbûna hanê çê nebûba tu bawer bikî li Tirkiye jî kesî eviya nedanî gündemê. Giş bi hev rane. Tu ji kîja Kurd polîtîze bûne. Tu ji kîja Kurdî bipirsî di vî qerarê de em bîles hebe hevdû nexapîne. Belê. Gelek spas bo te birêz Zekî Akoç rovekarê siyasî ji Diyarbekirê mêvanê.